Li gorî raporên saziyên mafê mirovan di 8 salên dawiyê de 183 kes bi guleyên polîs û leşkeran hatin kuştin. Hinek ji wan jî bi bombeyên gazê yan jî bi panzeran jiyana xwe ji dest dan. Piştî ku paketa ewlehiyê li Parlamentoya Tirkiyeyê hate qebûlkirin, mijara kuştina sivîlan carekî din kete rojevê. Polis û sivîl tên hember hev bi rehetî bera wan didin, bi çekên kapsülên gaza jî wan dikujin. Lê îro ji vir wa hîn rehet, hîn kolay û hîn jî bi silahên ew, yani belkî ne bi kapsula, direkt bi silahên bi çekên dest wan de bera çalakvanan, ev tiştekî pir tehlike. Li gorî hin saziyan jî ger kuştinên sivîl zêde bibe, ev yek de carekî din ewlehiya civakê ji holê rake. Ben davi ediyorum alusu evi daha ziyade be, kuştun daha ziyade be, kırtı daha ziyade be. Hatta sadece evinin liser cillaj evi gellik kasten gider kevin. Onji çavazanın evi riye xudigirin, evi cili xuni netevil xudikin, evi bendavanık işte asten gider kevin. Parêzvanên mafên mirovan dixwazin Serokkomarê Tirkiyeyê paketa ewlekariyê pesend neke û carekî din bişîne Parlamentoya Tirkiyeyê. Parêzvanên mafê mirovan dibêjin paketa ewlekariyê ewlekariya jiyana civakê nagre, bereva ji vê yekê ewlekariya jiyana civakê xira bike. Gönül Morkoç, Rûdaw, Amed.